Di bîst û nehê Hezîrana 1925 de piştî ku serhildana Şêx Saîd şikest bû, Şêx Saîd û hevalê xwe li vê qadê hatine darvekirin. Di ser darvekirina wan re tam 97 sal derbas bûn. Lê ne gora Şêx Saîd û ne jî gora hevalê wî hê jî nehatine eşkerekirin. Piraniya xelkê Amedê ku bûyera darvekirina Şêx Saîd ji bav û kalên xwe bihîstine, dibêjin Şêx Saîd û 46 hevalên xwe li pişt vê nexweşxaneya taybet hatine veşartin. Dema Şêx Saîd hatiye darvekirin, pişt vê nexweşxaneyê qadeke leşkerî bûye û niha jî pişt wê baregeheke leşkerî ye. Şêx Saîd qarşî tarafı. Bover Hospitala binê wî. Wê çaxê şehîd kiribû wêrê. Li wêrê. Yani gora yextiyarê berê gotinê o li wê derê wê li pişt wî xestê li wê derê ye. Bira tirbavî a li vir in. Em nas kirine ev li vir in. Ama kî serbest dike? Em bi Silman û Metî Mihemed em qaîlin cîbî ziyaretiya wî çêbe em ê ziyaret bikin. Li gorî neviyê Şêx Saîd Abdullah Firaz jî ciyê gora Şêx Saîd weke ku xelkê Amedê dibêje li pişt wê nexweşxaneyê li nava axa leşkerî de ye. Lê dibe ku dewlet cenazeyê wî ji wir derxistibe û li cihekê din veşartibe. Ev cî defn kirine kifşe. Anika lê xestexaneyekê heye, kereka xestexanê da eşker hene. Ev lê da defn kirine. Yani lê da defn kirine daha lê da nîn em nizanin. Destê dewletê de qebra wî jî esîre. Yani em ji esaretê xilas nebûn, em meselê wî ji esaretê xilas bikin. Ji bo ku ev hemû nezelalî ji holê rabin û cihê gora Şêx Saîd bi awayekî fermî bê eşkerekirin, malbata Şêx Saîd serî li dadgehê da û ji Wezareta Navxweyî jî xwest ku bi belgeyan cihê gorê ji wan re bibêjin. Lê ev doz hê jî negihîştiye tu encamek. Savunmalar alındıktan sonra bir karar açıklanacak. Eğer bu karar bizim Piştî parastinê dê dadgeh biryarekê bide. Ger biryarek nerînî bide, em ê heqûqa navxweyî biqedînin û paşê serî li dadgeha mafên mirovan bidin. Di çarçoveya vê doseyê de baroya Amedê û Komeleya Şêx Saîd weke sazî dê serî li neteweyên yekbûyî bidin û ew maf heye. Birleşmiş Milletler zorla kaybedilenlere dair çalışma grubuna da ayrıca başvurularımızı yapacağız. Ne tenê cihê gora Şêx Saîdê pîran û hevalên wî, cihê gorên Saîdê Kurdî û Seîd Riza jî hêj nehatine eşkerekirin. Maşallah dekak, Rûda û Amed.